بە ئارمانجا سەرڕاستکردنا رێن تاخان و ژنوڤە ئاواکردنê هەوڵدان و ئامادەکاریên mezin têne kirin. Ev der kolanên taxa Cûdî ya bajarê Dêrkê ku li vê taxê derdora 305 malbatan jiyana xwe birêve dibin. Daxwaza şeniyên taxê jî ew e ku rêyên xirabe bêne serrastkirin û xaneyên sewalan werin dûrxistin, da ku karibin ruxsetekê werbigirin û malan ji nû ve ava bikin. Ji aliyê peywendîdar û şaredariyan hatiye xwestin ku çareseriyê ji vê pirsgirêkê re bibînin û projeya serrastkirinê bigihînin serî. ji beledya xwe arîkar bi me re arî milat bike û va xwana rake şerxê me çêke tiştê me nîzamî bike cihê me ji xweş bike yanî hêviyê me ji xweyê xwana ji hene xweyê xwana jî arîkarê milat bike bêjî em vê qirêjê ji nêv milatê xwe derînî ji nêv zarokê xwe derînî em herî cihgî beledî bide me em cihê xanê xwe çêkî xweyê xwana jî arîkar bi belediyê re bêjî milatê me got nehe. Em jî dixwazin îzala va xana bikin û vê bêhnê rakin û şerxê wa jî xweş û fira bikin. Ya dîtirê heger em bînin vî halî de nexweşî wê zehf çê bibin. Ev demeke dirêj e ku gazinên şêniyan derbarî vê projeyê de hene. Lewma şaredariya gela bajarê Dêrkê û komîna taxê hewl didin ku vê pirsgirêkê çareser bikin. Hevserokê şaredariya gela bajarê Dêrkê Ciwan Hesen ji Rojava TV re dibêje ku wan û komîna taxê komîteyek ava kirine, da ku taxê paqij bikin û gazinên şêniyan bicihbînin. وەکە شارەداریا گەل me nîqaşê xwe û tensîqa xwe bi meclis û komînê re çêkir civînekî taybet ji bo komînê jî çîbû û aynî demê de jî bi yekîtiyên ku tê pêre eleqedar dibin weke yekîtiyê tûcara êgo xana xwe dîtkin ser wî esasî jî komîtek ji cem me hate derxistin weke fenî û komînê jî komîtek derxist em di wir de gihana em bijin proje me li wê dê xwe ser esasê ji nû ve şariع vekirin û ji nû ve em bijin tecawuzatê hatin kirin û ji nû ve em bijin muxetatekî ifrazî nû hate çêkirin ji bo taxê. Li gorî şaredariya bajarê Dêrkê piştî bîdawîkirina projeyê her kes dikare ruxsetekê werbigire û dest bi avakirinê bike.